Li êkî vê mehê yekem haletê mirinê bi vayrûsê korona li parêzgeha Duhokê hate tomarkirin û niha jimara wan tûşbûyên giyanê xwe ji dest da gihiştîne pênc kesan ku du akinciyên qeza Berdereş û du akinciyên qeza Akrê û yek jî li qeza Zaxo ye. Di heman dem jî de rewşa 13 tûşbûyan ya xirab e ku pênc ji wan metirsî li ser jiyana wan dirust bûye. Û niha rewşa parêzgeha Duhokê bi giştî ya baş nîne û jimara tûşbûyan bi rêjeka mezin berev zêdebûnê ve diçît. Me gelek amaje pê da û me pêşbînî dikir ku rojekê Duhokê jî dê ber vê şepola vê nexweşiyê kevît û berdewam me digot bes me diviya hêdî hêdî bêt û vî şiklê wisa dijwar neyêtin û rojane me 50, 60, 70 heta 80 nexweşa hebin. We nûke sercemê nexweşa bûyne 718 nexweş. Rastî jimareka êkcar zor e. Ev êt çêbûyn 376 û ev êt mayîn 342. Ew nexweşê taybet, nexweşxanê taybet bi nexweşiya koronayê ve hatine hazirkirin, şiyanê wê 200 nexweşa bûne. Nûke tenê ev rûke me heta ev rûke 342 nexweş hene. Em neçar bûyne hinde cihên dî bigirîn bi wan kesa ev êt nîşan ney we li wan ciha karantîn keyn û serperiştiya çavdêriya saxlemiya wan bikey nebe. Eger hat û me nexweşxanet mezin çûl kirin, taybetî nexweşxana bo nimûne nexweşxana Azadî. Gel me eve çûl kir dê kartêkirinê ser rewşa gelek nexweşiyê dî ket. Wekî nexweşiyên dûmdirêj, nexweşiyê penceşêrê, nexweşiyên dilî û heta dûmayekê. Hevdem jûra operasyona parêzgeha Duhokê dewama fermî li damûdezgehên hikûmî ta 15 vê mehê ragirt. Her wisa hatina geştyar û rêvînga jî bo mawê hefteyekê qedexe kir. Ev e ji bilî dayêxistina kafî û çayxane û çend cihekên dîtir. Dewama fermî dihête ragirtinê li ser cem dewam û dezgehên hikûmeta Herêma Kurdistanê Sûniyê li parêzgeha Duhokê heta ku 15 heşt an ku heta 15 dewam nabîtin roja 16 dest pê ketin. Gel hindê jî çipên evêtin me beyanê ji da amaje pêkirî hat nûçûn navbera parêzgehên Herêma Kurdistanê gelek ku sînordar bîtin û ev tenê desthilat dê bo jûra operasyona bîtin bo her kesekê bihête nav sînorê parêzgeha Duhokê de. Dîsa bû parêzgehê Iraqê jî her wekî amaje pêkirî dîsa tekîd keyne ve hatin bû nav sînorê parêzgeha Duhokê qedexe ye. Tenê haletê ku vên biçine ser wacibê xwe erkê xwe nexasime li xelkê ku li navbera parêzgeha Hewlêr parêzgeha Duhok û Mûsilê tenê wan dê heq hebît biçitin ber zivirîn heq nabîtin heta ku qedexe hat nûçitin navbeyna parêzgeha domek têtin. Li dîfamarên Rêveberiya Giştî ya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê roj bo rojê tomarkirina haletên yên tûşbûnê bi Covid 19 di zêdebûnê de ne. Xwe guncandin û cibecêkirina rênmayên saxlemiyê jî baştirîn hilbijartin e bo vê qonaxê. Ji ber ku rewşa hevwelatiyan ta domahîk rade têk çûye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.